Kamîran Haco berpirsê pêwendiyên derve yê ENKS'ê ku endamê Komîteya Destûra Sûriyê bû jî ne a niha a berê li stûdyo mîvanê min e. Kek Kamîran bi xêr hatî. Spas. Ne tenê pirsa destûrê ez ê bi te re gotûbêj bikim. Ti pirsên din jî hene. Mesela banga pkk, pêwendiyên we û PYD'ê ne. Lê ez dixwazim ji destûrê dest pê bikim. Ti van di van du rojan de ev guhertinên ku di derbarê avakirina komîteyê destûrê de çawa dibînî? Tiştekî fermî heta niha weke encûmenê me tiştek negotî. Negotî. Lê Eger em vegerina belavoka xwe ya li ser Komîta Amadekar ya Kongreyên Diyaloga Niştimanî em wêna bêne bîra xwe, di baweriya min de hema hema wê dîtina me nêzîkî wê be. Yek jê ev leza gotê kirin di çêkirina eke kongre de bê yan jî komîta Ev na ne komîta destûrê ye, komîta elana destûrê. Elana destûrê. Ferq ferq di navbera destûr û elana destûrê. Ev ê çi bike yanî ev komîte? Erê na ez pêşî bêjim yanî ev leza ku tê kirin û ev şêweyê ku tê kirin bi rastî ne bi dilê me ye. Yanî baş e ev xelkê ku hatine destnîşankirin ser çi esasî hatine destnîşankirin? Kî ew destnîşan kirina? Çima xweşik ev mesele nayê şirovekirin ji raya giştî re yanî pîvanê wa çi ne û ji bo çi? Ev mesele hana dihêlê ku mirov nîgeran be yanî weke dilgiraniyek li cem me çêbibe. Gelo ev desthilata nû bi baweriyê xwe bi baweriyê xwe re dirist e? Yanî ew tiştê ku dibêje rast wê wilo pêk ênê Diyar dibe ku cudahî tê de heye. Gotinê xweş têne gotin, di praktîkê de karekî dî karekî ne wilo tê kirin. Ne di diyalogê de, diyaloga niştimanî de û encamê wê tiştekî baş derket û ne di hilbijartina va xelkê ku heft kes anîne em nizanin kî ne. Em hineka ji wan nas dikin, ne ji wan nas nakin. Kurd hene ke? Nexêr, Behiya Mardînî di navbera Kurd û ne Kurd de. Mardînî ya paşnavê ne. Mardînî Kurd cîhan e ne Kurd cîhan e. Belê yanî belkî car carna li deverna gotiye ez Kurd im. Lê herhal ne ne duwê ne duwê pîvanê hatiye yanî ne bi Ne bi navê ne bi awayekî Kurd beşdar bûye. Û dûvre dûvre ne mesela Kurd bi tenê yanî niha di Sûriya de gelek pêkhatî diyane. Yanî çîrok ne hema bi tenê pirsa Kurdî ya. Heger pirsek bê piştguhkirin demek pirsê dî jî wê ne piştguhkirin. Û ev tiştê got tenha gotî tiştekî fermî nîne. Lê di ragihandinê der derketiya û ne tiştê dilxweşker in. Yanî berê wêna li elaneke destûrî ya ku ev elana destûrî bi rastî tiştekî li gor pîvan û hema hema fikr û îdeolojiya vê desthilata nû dixwazin tiştekî bi navê. Me hêvî heye di pêşerojê de Ka destûr wextê çêbibe, komîta destûrî bi rengekî dî bê hilbijartin, mirov belkî karibe li wê derê tiştek be. Yana xwe niha bi vî jêweyî. Baş. Lê ew komîteya destûrê ku Pederson serpereştiya wê dikir, Neteweyên Yekbûyî serpereştiya wê dikir, tu endamê wê komîteyê bûyî, nema kek Kamîran hate hilweşandin? Belê, nema. Yani ew tiştê Bi fermî hatiye hilweşandin? Na, bi fermî tiştek nehatiye hilweşandin. Yani Pederson her li wa dare, her dixwaze 22, 54 filan bes torê di praktîkê de êdî tiştekî wilo em nabînin. Yani bi tenê em zanin weke heta jê tê dixwaze belkî ez nizanim belkî ew kaxezê ku erê ne tiştekî wilo fermî tu bêje ev kaxez me li hevdû kiribû me û rejîmê Lê her aliyekî, em sê alî bûn, kaxezê xwe pêşkêş dikirin. Gelo Pederson wê wa kaxeza yan jî tiştê ku Yekîtiya Mileta weka netîcekê jê derxist wê pêşkêşî Komîta Destûrî ya Pêşerojê wê bike, wê bandora xwe bike neke ez wê nanzanim. Yanî ev guhertinên ku li Sûriyê çêdibin Hûn ne di nav de ne. Ez wer fêm dikim. Na, ne em tenê ne di nav de ne. Ji xwe ji ber wê dibêjim. Kêliya ha jî got. Yanî ne em, ne pêkhatiyê dî di nav de ne. Yanî yek reng heta jê tê û heger wilo dewam bike wê nerazîbûnê dî çêbin. Yanî heta weke vê kêliyê her kes dibêje ka em rê bidin, ka em rê bidin, ka em bibînin ev desthilatan wê çi bike. Lê heger wiha dewam bike ez baweriya min de miletê Sûrî wê qebûl neke. Yanî miletê Sûrî ne her kes bi vê îdeolojiya vê desthilata nû ye. Baş e, niha li Sûriyê li Şamê em dibînin ev guhertin çêdibin. Mesela Ehmed Şera bi kêfa xwe. Kongreya Diyaloga Niştimanî çêdike, meselen Komîteya Ragihandina Destûrê ji heft kesan pêk anî, danûstandinan dike, edî li Şamê ew karê xwe dimeşîne. Kurd li Qamişlo karê xwe dimeşînin kek Kamîran, meselen diyaloga we û PYD'ê gihîşte ku derê? Belê, yanî torê rastiyê ew ew heye. Sê cara rûniştin bi Mezlûm re çêbûye. Niha gereka bi PYD û Emrîkî û Frensî û Mezlûm û em û tevda em rûniştinekê bikin li ser kaxezekê, kaxeza weke dîtina me yî hevbeş û kaxez çûne û hatine. Yanî me ya xwe daye, wa ya xwe daye. Hinek danûstandin ser çêbûne. Ew kar tê kirin. Esas ev yek ji wan meseleyê ku hinekî Hêviyekê bi yekî re çêdike. Heger me lev kir li ser ewe kewlo û şandeke hevbejî me çêkir, hingî çûna me yî Şamê bi alîkariya va hêzên navnetewî heke Fransa bê, Amerîka bê, Brîtanya bê kî bin, piştgiriya me di wê warî de bikin, mirov karê bêjê belkî em dest yani tiştekî bi dest bixin. Yani xwe Heke bi vî şêweyî bê û em negihin tiştekî bi hev jî hevbeş ew bikin, baweriya em de em ê li wê dê em ê xisirin. Hûn ê kengî careke din li hev bicivin? Nêzîk e. Yanî îro civînek hebû bi bi yê Amerîkî re. Yanî li wê derê ev du dîtibûn. Danûstandin ser vê meselê bû carekî dî kaxez û şand û ewna. Ez bawerim nêzîke bes ez nikarim bêjim. Nikarî bêjî baş. Xuya ye hûn ê herin li Şamê çi bixwazin kek Kamîran? Yani Ne ji xwe ev e. Yani wek prensîb wek prensîb ez dibêjim. We li hev kiriye ku wê daxwazên we û alî din daxwazên hevbeş hene? Reşpelikek çêbûye. Reşpelikek çêbûye hê jî danûstandin ser heye. Lê di prensîb de meselen her du alî ti mişkila wan nîne ser ku Sûriya kene navendî bê. Yani belê yani heta em bi xwe gelekî zelal dibêjin federalî yani em wê ew ew dikin. Lê em dizanin sibehî em herine Şamê kompromîsek wê çêbê di nav me û xelkekî dî de. Yani wê ne her tiştê ku Kurd bixwazin wê sibehî pêk ênin divê em jî di wê ewê de bin. Danûstandinên siyasî wextê ti bi terefekî muqabilî xwe re bikê Girêdayê hêza te ye. Girêdayê pişta te ye. Girêdayê piştgiriya navnetewî ji te re ye. Ne hema bi tenê wilo madem em dixwazin wê wilo pêk ê nexêr. Hûn kek Kamiran, hûn Hesedê dizanim pirseke dibe ku hinekî hesas be. Hûn Hesedê hêza xwe dibînin? Enê di ewê de di aliyê siyasî de mirov wextê mantiqî dijere em niha behs dikin em dibêjin Em wana lev dironin û em wana em ê şandekê kin, em wana em ê dîtineke hevbeş ew bikin. Telî wextê terê di di siyasetê de divê tu wêna ji xwe re bikê hêz. Yanî mantiqê wê ev a. Dev jê berda yanî me bi sala em ne nav de bûn. Yanî lê na îro wextê bû lihevkirinek ew lihevkirin lazim e hêza min î siyasî çi hebe, hêzeke leşkerî li ku hebe, hêzeke dîplomasî li ku hebe, hemû hevdû bigire ji bo xatirê ji ber pirs êdî ser me re ye. Di ser meselê me yê hizbî wana re ye. Mafê miletê Kurd e, pêşeroja miletê Kurd e. Di wir de çi pêwîst bê bi texmîna me her du teref lazim e qebûl bikin ji bo xatirê tiştekî ji miletê Kurd re. We piştgiriya banga Rêberê PKK Abdullah Ocalan kir weke Encûmena Kurdî. We ji bo çi piştgiriya wê bangê kir kek Kamîran? Zanê bi giştî ji xwe pirseka girêdayê Bakurê Kurdistanê ye lê bandorayê li me jî dibe. Ya di dua em bi xwe jî di wê baweriyê de ne ku na wext hatiye êdî pirs bi meselê leşkerî çareser nabin. Yanî zeman hatiye bi awayekî dî, şêweyekî dî ev xebat bê kirin. Bi wa ve girêdaye 100% PKK ve girêdaye, bi serokatiya wa ve girêdaye na bêgoman. Lê em tev de dizanin yanî bandora wê li va parçeyê dî jî dibe. Li Başûr dibe, Rojava dibe, bi giştî meselen li cem me em tev de dizanin PKK xwedî rol bû. Yanî di vê bangê de wê hêlê Ku rewşek li cem me peyda bibe, danûstandinê me hesanîtir bibin, lihevkirina me jî hesanîtir bibe, hêncetê ku carekî dî şerek li wir bibe kêmtir bibe, merkez nema karê êdî bêje wela hênceta bike xelkekî xerîb li vir heye nizam çi heye. Heta hêzên navnetewî bi awayekî Ev wê alîkar be ji me re ku hêzên navnetewî jî bi awayekî baştir piştgiriyê bikin. Ev çend sebebê wê bûn ji ber wê jî me got baş e ku belavokek bûyayî derkeve. Gelekî spas. Kamîran Haco berpirsê pêwendiyên derve yê Encûmena Kurdî ya Nekesê. Mala te ava ke Kamîran. Spas. Her hebî.